Rewşa me ne baş e, merê me emele ye, ah me milyarek anî hat vir dayî. Çi qal ber we dide? Çi? Ev tişt çend roja dewam dike? Wela heftê nar, sê ro çar ro. Ê we çawa durma we em û çawa serê me hêtîn û çawa îdara xwe? Çi em tînin, merê me emele em çolan in, çolan in. Em perê çola tînin zivistanê dixwe em biharê derdikevin. Eka em ê çi bînin? Em çola dikevin heta payîzê Em îş dixwin em car derdikevin çolan. Ka em îşa da mîne. Hikûmeta îroyîn haya wî tişkî tune ye. Ê wî ew mehê 300 400 milyar pere 250 milyar pere digire. Haya wî tişkî tune ye. Haya wî ji feqîr û fiqara tune ye. Yani gerekî merev zanibe kî edalet bi vî hawî nine. Edalet mere tek xwe düşünmüş bî tenê ez ez halê min baş bî û cîranê min birçî bî û û bisilmanê dora min giştî birçî bûne awanekî me mersele ninin vana. Gerekî merev êşît be. Zanî her bimbakî teqî zanî çiqa pere derê, çiqa dolarê. Ev ya temamê wî ji pişta miletê derê. Divê dewletê hema ji pişta miletê derê. Yanî vî tişta gava ku vî pera top bê her tiştê dûz bibe.